Desteya Cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê, boneya pêkhatina Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê, peyamek belav kir. Parek ji peyamê vîhaye, navê Desteya Cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê, em pîrozbahiyên swêyên herî germ û hevgirtinê ji bo ragihîndîna Hevpeymaniya ve ya siyasî ji ve re pêşkêş dikin. Ku em vêvekî gaveke dîrokî û berpirsiyar dîve konaxsa hestiyar û nazîk ji bo Îran û tevahiya herêmê de dibînin. Em vê Hevpeymaniya nû, vekî gaveke giring, ber bî avakirîna rêbertiyek Kurdî ya bî bandorlî Rojhilatê Kurdistanê ve dibînin, ku bîkarî be daxwazên gelê temsîl bike û mafên wan ên neteweyî û siyasî yên rêwa bîparêz e. Em dî yekîtî û hevgirtîna vê de roniyek rastîn a hêviyek ji bo bîdesthîstina armançên gelê me yên azadî, rûmet û xwerê vebirînê dî çarçoveyek demokratîk dibînin, ku mafên hemî pêkhateyên civakê garantî dike. Yekbûna helwest û yekbûna hêvildanan dî navbera hêzên tevgera Kurd de li hemî beşên Kurdistanê îro pêwîstiyek neteweyî ya lezgîn e. Em piştevaniya swêya tevahî bî vere dubare dikin û amadebûna swêya ji bo ragihîndin û hevrêskirînê bî awayekî ku sîzmeta berjivendiyên gelê Kurd û doza wan a datberwer bike, diyar dikin. Em hîviya serkeftinê bo wê diswazin. Desteya Cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê